Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Temaşevanên hêja em di bernameke nû de dîsa li pêşberî we ne. Bernama me li ser edeb û exlaqê Îslamê ye. Însanê misilman divê di çi edeb û exlaqî de be. Îro îro dersa me, sohbeta me li ser taharetê ye. Yanî tahirbûn bi mana paqijbûn. Yanî li ser paqijiyê ye ka ciyê paqijiyê di dînê me de çi ye ve însanî misilman gereke çawa yanî lazim e kî xwe daîm paqij bigire. Xudê Teala di Quranê de ji pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem wiha ew kiriye qal Allahu Teala ve thiyabeke fetahhir. Pêxem Xudê Teala dîrek ji pêxemberê me re gotiye cilê xwe daîm paqij û tahir bigire. Tebî wexta ku ev emrê ku ji pêxemberê me re di şexsê pêxemberê me re yanî emrê ji me teva re ne. Tedî hinek tişt hene xasê pêxember newjiya me'el me'lûm di kitaba de hatine behskirinê. Ama wekî dî temamê emrê ku ji pêxemberê me re ne di şexsiyeta pêxemberê me de ew emir ji me re ne jî. Lewra Xwedê Teala mesela yanî gotiye Welekum fî Resulullah uswetun hesene Resulullah ji we re nimûneyê örnek e. Bûyî şeklê hanêkê em divê di heyata xwe de pêxemberê me wexta ku tiştek bike em jî wî tiştî di heyata xwe de bînne cî. Di hedîsê de jî derbas dibe en Ebî Malik el-Eş'erî radiyallahu anh ji Malik Ebu Malikê Eş'erî Xwedê radîbûna xwe lê ke qale qale Resulullah dibê Resulullah gotiye et-tahûru şetrul îmanî. Gotiye tahirbûn, paqijbûn nîvê îmanê ye. Ha ev jî yanî te dî di hedîske meşhûr heye gotin ke meşhûr en nazafetu minel îmanî paqijî ji îmanê ye. Îdî ev hedîsa hanêkê jî bi vî şeklî dibê tahûr yanî paqijî gotiye şetrê îmanê yanî nîvê îmanê ye. Îdî bi vî şeklê hanêkê îdî taharet çi ye? Yani ev paqijî ku em dibêjin taharet paqijî çi ye? Et-taharetu en-nezafetu wen-nezahetu. Taharet mana nezafet. Nezafet mana paqijî ye. Mana ku insan xwe ji tiştê wilo qirêj û ew ku filan bêvan xwe jê dûr dûr bigire, xwe jê paqij bigire. Bir de nezafet yani tahirî paqijî ziddê necasetê ye. Necaset veya xwe te tiştê ku qezaret ku jê re dibêjin tiştê bêmirêsî. Em bi kurmancî em dibêjin tiştê bêmirêsî yanî tiştê ku mesela mirêsê meriv jê jê diçe. وهي عبارة عن إزالة الخبث ورفع الحدث. Ev jî yanî îbarê ji vê ye ku yanî bêdestmêjî yanî xebes li ser wicûda meriv tune be yanî tiştê necaset, tiştê qirêj, tiştê ku mesela ne yanî ne paqijî tiştê wilo li ser bedena meriv tune be, bi cilê meriv ve tune be, meriv wan ji beden û cilê xwe rake yanî meriv cilê xwe ji wa bişo, bedena xwe ji wa bişo. Û yek jê jî ref'a hedesê yanî meriv bêdestmêjiyê ji ser xwe rake. Yekî ku cinûbe be, mesela xwe bişo bo cinûbeta wî rabe. Ev jî navê wê taharet e. Weya xwe te yekî bê destmêj be rabe destmêj bigire ev jî navê wê taharet e. Yanî taharet ji ve her du tişta re tê gotin. Îdî çeşîtê taharetê hene, qismê taharetê. Tenqesimu taharetu ila qismeynî. Taharet tê teqsîmkirin, hatiye parvekirin bar mesela di qisma ve di para ve. Hissiye tahareta hissî heye. A ku yanî li ber çava. Ve hiye nezafetu fil ehdasî wel exbasî. Ew e meriv xwe ji bêdestmêjiya tahir bike, yanî însanê bi cinûba xwe bişo, însanê bêdestmêj destmêj bigire û tiştê ku qirêjî û necaset û filan tiştê ne paqij meriv ji wicûda xwe ji ser misle ji cilê xwe rake. Ve tekûnu bil guslî wel wudûî we teyemmumî. Viya jî bi sê tişta çêdibe. Yek jê bi guslê ye ku meriv mesela xwe bişo û bi destmê ê bi cinûba xwe bişo, ê bê destmê jî destmêj bigire we ya xwe teyemmum bigire. Ve hiye şertu sihheti selatî. Ev paqijî şertekî sehîhbûna li mêjê ye. Ve sihhetil ebdanî. Û ew ke şertê siheta bedenê ye jî. Yanî wexta însanekî bê destmêj be ya bi cunûb be weya xwe te bi cilî ve necaset hebin, mesela li mêja wî nabe. Heta ji bo li mêja wî be gere va tişta li serê tune bin. Û yek jê jî însanê ku xweş qirêjê paqij negire, ji necaseta û ji qirêja xwe paqij negire, ew însan zû nexweş dikeve. Yanî siheta wî jî dikeve tehlîkê de. Ji bo ku însanek bedena wî siheta wî nekeve tehlîkê û ji bo li mêja wî nakê sehîh be gereke paqijiyê di va xisûsa de gereke dîqat bike. Wel wîqatî min el amradî ji bo ji nexweşiya însan bê paristin bê muhafazakirinê şertekî muhim e ev paqijî. Însanê nepaqij zû nexweş dikevin, zû ew dibin. Mesela di vê ewkê de jî mesela tedî însanekî misilman ku yanî bilxasa ku pêxemberê me mesela gotiye wexta hûn xwarinê bixwin mesela destê xwe bişon, wexta hûn we xwarin xwar piştî xwarinê jî destê xwe bişon. Mesela va tiştê hanê wexta sunnetê Resulullah adab û ewkê ku emrê me kiriye wexta em wa tişta di heyata xwe de bînine cê em ji gelek nexweşiya tên muhafaza kirinê. Doktora di vê mesela korona de jî mesela digotin wexta ku ûn ûn ji derve hatin ya ew xwarinê ûn bixwin berî xwarinê bixwin destê xwe ûn bişon ew tiştê ku bi destê we ve miqrobê ku hene bi avê re diçin wê yanî zû bi zû ûn bi korona nakevin. Mesela min şexsen ji xwe re kiribû exlaq, ji xwe re min kiribû exlaq ez wexta ji derve bihatima min destê heta min destê xwe neşûştana min nexwarin dixwar ne destê xwe da rûyê xwe ya pozê xwe ya cîkê xwe min pêşî destê xwe dişûşt hêja min dest bi mesela wekî dît kir îşê xwe ê elhemdulillah heta îro jî ez bi korona neketime. Yani ez di vê de bawerim kî ku me ev sunneta Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem di heyata xwe de me aniye cî ji ber wê ev mesele ev nexweşî elhamdulillah heta îro jî bereketa wê sunnetê nîzîkî min nebûye. İdî û paqijiya menewî heye me got di qismin ya hisî heye al ber çava heye a menewî heye a ku nayê dîtin ve hiye tathîrul qelbî we nefsî min cemî'il maasî wel asamî. Ku insan mesele qelbê xwe paqij bigire. Qelbê xwe paqij bigire tiştê ku ne muwafqê riza Xwedê ne. Ji xeyalê pîs, ji xeyalê mesele yanî ne muwafqê riza a Xwedê. Ruhê xwe, qelbê xwe meriv ji va tişta paqij bigire. Tiştê ku guneh be, yanî tiştê ku guneh be meriv qelbê xwe ji wan tişta neyne ser qelbê xwe. Meriv wa tişta di eqlê xwe de xeyal neke. Meriv xwe ji xeyalê wan jî muhafaze bike. Vî şeklê hanêkê ev jî qismekî paqijiya menewî ye. Ve yekûnu zalike bi fi'li ta'a ve terkil ma'siye. Tebî ev paqijiya qelb ku ji tiştê xeyalê ne baş jî ekser meriv bi çi şeklî xwe ji dikare xwe xwe ji wa tişta dûr bigire, paqij bigire, qelbê xwe ji wa paqij bigire ku meriv îtaeta Xwedê Teala ji xwe re bike exlaq û meriv bêemriya Xwedê jî meriv xwe jê biparêze wê jî ji xwe re bike exlaq bi wî şeklî meriv qelbê xwe jî ji wa tişta paqij dike diparêze. Qal Umer bin Xettab radiyallahu anhu Hezretî Umer Xwedê radîbûna xwe lê ke gotiye men min muru'et reculî neqa û thewbihî. Gotiye ji şerefa insan e ew elametê ku ew insan insanekî bi şeref e ku cilê xwe paqij bigire. Yani insanê ku cilê xwe qirêj bigire û derkeve nav xelqê û filan wî şeklî ekse di nav xelqê de qîmeta wî dişkê insan ne ew şerefa wî mesela lekê dixwe ewka wî dişkê. Yani ew şerefa wî di nav insana de dişkê. Wel muru'etu الظاهرة في الثياب الطاهرة. Muru'eta zahir a ber çava Yani şerefa ber çava di cilê paqij de ye. Însanek wexta ku cilê xwe paqij bigire û cilê paqij derkeve nav însana, ekser qîmeta wî di nav însana de çêdibe. Ve ennehu la yu'cibunî Ev ya yanî kêfa min tê ez bi xwe jî gava însanekî cilê wî paqij dibînim ew halê wî li xweşa min tê kêfa min jê re jê re tê. Ew innî le uhibbu ya jî ez dixwazim en era şabe nasîken nazîf. Ciwanê ku bi îbadet meşgûl bin û cilê wa paqij bin, ez hij wa insana dikim, ez hij wa ciwana dikim. Ve ew ciwan hevaltiya wan li xweşa min tê. Wettaharetu alametul îmanî bel hiye nisful îmanî. Taharet paqijî elametê îmanê ye, heta nîvê îmanê ye. فعن ثوبان عن النبي صلى الله عليه وسلم ji Sewban hatiye rîwayet kirin sahabekî Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Xwedê radî bûna xwe lê ke wî ji Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem rîwayet kiriye qale gotiye isteqîmû we len tuhsû gotiye li gorî emrê şerîeta Xwedê li gorî emrê Xwedê heyata xwe rast bimeşînin. Li wê gorî heyata xwe bimeşînin çunku heyata rast ew e. Ama hûn bêjin em ê temamê rastiyê di xwe de bînine cî, ev ne mumkin e. Yanî insanek ku bêje tamamîle ez ê xwe li gorî şerîetê eyar kim belkî ev ya zêdê quweta insan e. Ama bi qasî ku îmkana meriv çêbû, bi qasî meriv karibe meriv heyata xwe dîqat bike li gorî emrê şerîeta Xwedê bimeşîne. Waya hineke gotine mana vê ev e welen tuhsu yanî wexta hûn li gorî şerîeta Xwedê heyata xwe bimeşînin û hûn nikarin xêra wê bihesêbin û bijimêrin. Yanî ewqa qeder wê ji we re xêr werin û hûn nikarin wê bijimêrin. Hineka bi vî şeklî jî mane kirine. Wa'lemu enne xeyre a'malikum salat. Vê bizanibin qencê emelê we li mêj e. Yanî di dînê Îslamê de piştî îmanê Ti emel, ti xêr ji li mêj kirinê meztir tine. En di heyata insan de en xêrê mezin li mêj e. Wela yuhafizu el-wudu el-wudu'e wela yuhafizu el-wudu ala el-wudu'i illa mu'minun. İnsanê Musulman Însanê musulman ê ku ge heqîqî mu'min e, musulman e, ew kare li ser destmêjê muhafaza bike. Yanî daîm bi destmêj be. Însanê ne mu'min be destmêjgirtin jê re giran tê. Însanê ne mu'min be destmêjgirtin û paqijî jê re giran tê. Ama însanê mu'min be îmana wî kamil be, ha ew însan daîm dest wexta ku destmêja xwe bişkîne hemen piştî destmêjê dîsa ji xwe re destmêj digire, daîm bi destmêj e û û cilê xwe jî bedena xwe paqij digire. Yanî ji qirêjê adize, ji qirêjê nefret dike, dîqat dike daîmî cilê xwe bedena xwe paqij digire. A ev ya henê jî elametek ji elametê mümina ye. Mesela însan hene, mesela em carna dibînin hinek însan hene wilo cilê wa qirêjin û ew kin û filan û wilo pintîne û wilo por û ew kê wa nav hevdû de wilo ew kin û hinek însan tu dibê filan kes welî ye, filan kes ew ke ewliyayê Xwedê ne qirêj in. Ewliyayê Xwedê paqij in. Ha, mesela însan dibe cilê wî qetandî be. Mimkin e. İnsan mimkin e yani cilê wî yani ne li gorî ku meriv dixwaze. Ama insanê welî mimkin e cilê wî qetandî bin. Ama insanê welî nabe qirêj be. İnsanê welî dîqatî paqijiyê dike. Însanê mu'minê heqîqî, mu'minê kamil kî ewliyayê Xwedê ne, ewana dîqatî paqijiyê dikin di cilê xwe de, di bedena xwe de. Lewra Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem di ser paqijiyê gelek sekiniye. Mesela Resulullah dibê wexta hûn çûne cum'ê, roja înê dibê xwe bi xwe bişon, berî hûn herin xwe bişon, wexta hûn çûne îdê xwe bişon, wexta hûn çûne mesele nav însana xwe bişon. Di her xusûsî de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Şûştin daîm emir kiriye. Wexta hûn hene Mekke Medînê xwe bişon çunku li wir însan pir têne wê dirê. Wer hasilî di va xusûsa de pêxemberê me zehf ser paqijiyê sekiniye ser şûştinê. Îdî ev paqijî we hiye sebebun lî gufranid zinûbî. Însanekî xwe paqij bigire û daîm destmêja xwe muhafaza bike bi destmêj be. Ev ya dibe sebebê ku Xwedê gunhî wî însanî dixefirîne. Em vê ji ku zanin? Lê hedîfî Uthman radiyallahu anh çunku Hezretê Usman Xwedê radîbûna xwe lê ke wiha gotiye qala qala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men tewaddaa hakeda gufira lehu ma teqeddeme min zenbihi. Destmêj girtiye, destmêja Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ji sehaba re gotiye. Gotiye destmêj girtî gotiye Resulullah min dî bi vî şeklî destmêj digirt. Gotiye kesê ku bi vê destmêjê destmêj bigire Xwedê Teala gunhê wî yê ku derbas bûye tevî efû dike. Ve kana salatu ve meşyuhu ilel mescidî nafile. Ew limêja ku dike û ew çûna wî ya bi bal camiyê ve ku gav davêje û diçe camiyê, ha ew jêr jê re dibe sewaba ser sewabê. Yanî ji xwe Xwedê Teala bi wê destmêjê gunhê wî ji xwe paqij kiriye. Îdî ew limêja wî ya ku diçe limêja ferz û ew limêja ku diçe camiyê, ha ew ya jî xêreke zêdetirê ser wê xêrê ye. Ne ku di vir de yanî ne ku mana limêj sunnet e ew limêja ku dike piştî wê sunnet e ya ew ke yanî ne bi vî şeklî mana nafîle mana ziyade mana zaîde yanî mana ji xwe xwe tale gunihî wî bi destmêjê efû kiriye edî ew tiştê ku diçe ew jê re dibe xêreke zêde li ser wê xêrê. Weye sebebun li mehebbetillahi teala sebebê hijêkirina Xwedê ye jî destmêj. Ku meriv daîm bi destmêj be û daîmî xolo paqij bigire. Qala Teala Xwedê Teala wiha beyan kiriye Innallaha yuhibbut tewwabîne ve yuhibbul mutetahhirîn. Xwedê Teala di Quranê de wiha beyan kiriye gotiye Xwedê hij însanê tobeker dike. Êdî em beşer in. Bikî nekî xeta meta ji me çê dibin. Ama divê ku daîm em tobe bikin. Em li ser xetayê xwe nedomînin. Em li ser xetayê xwe mesele wan xetaya em hemin jê vegerin, em jê poşman bibin, em îstîxfar bikin, em tobe bikin. Pêxemberê me tevî masûm jî bû, guneh jê çê jî nedibûn, dibê ez rojê 24 saeta dibê ez sed carî tobe dikim, sed îstixfarî dikim. Zêdeyî sed carî ez tobe dikim, zêdeyî sed carî ez îstixfar dikim. Ji ber vê em jî îstixfar bikin, Xwedê hij tobekera dike û Xwedê Teala hij însanê mutetehirîn dike. Ev însanê ku destmêjê muhafaza dikin di heyata xwe de daîm bi destmêj in û cilê xwe, lîbasê xwe, bedena xwe vê jî ji qirêjê û ji ewkê tiştê ku bibe sebebê rehetsiziya însana ku însan pê nerehet bibin yanî xwe ji wa tişta muhafaza dike, dîqatî paqijiya xwe dike. Vî şeklê hanekê yek ji exlaqê mumina îqametus salatê. Kirina limêjê ye. Limêj mümin hij limêjê dikin. Xwedê Teala di ayetê de wiha beyan kiriye قال الله تعالى خوي تعالى وها بيان كي الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون قلت خلاص بونا عذاب خدي خلاص بونا عذاب خدي أو إنسان أو يكون مؤمن إيمان آنين بغيبه Îman bi Xweda, pêxemberê bi mesela Xweda tedî em nabînin. Xeyb tiştê ku ne li ber çavê me be. Îman anîne bi xeybê yanî bi Xweda. Îman anîne bi qiyametê çunku me qiyamet nedîtiye em ji kîtaba Xwedê suneta pêxemberî wî dielimin. Tiştê ne li ber çava û Xwedê ji me re gotibe wa tişta hûn bû em bo ji gotina Xwedê bawer bikin, ji gotina pêxember bawer bikin, em pê baweriyê bînin a ev baweriya bi xeybê ye. Yani weke axiretê, cennetê, cehnemê, ezabê qebrê, hebûna melaîketa, hebûna cinna, mesele hebûna Rabbê kaînatê we seva tiştê ku ne li ber çavane xeyb in, ama em ji gotina Xwedê û pêxemberê Xwedê ji kîtaba wî, suneta pêxemberê wî mielimîne û em jî bawer bikin pê îman bîn, ev îmana bi xeybê. Ev însanê wilo xelas bûne ji ezabê Xwedê. Ve yuqîmûne selate evê ku limêj dikin, limêj xwe re kirine adet û exlaq, limêja xwe bilxasa limêja xwe yî ferz mesel xwe nabin. Ve mîmma rezaqnahum yunfîqûne ew rizqê ku Xwedê kir daye wan, Xwedê Teala tiştê kiribe qismetê wan jê înfaq dikin didine însana jî. Ha mal be, mal Xwedê dabe wa, tevî naxwin, tevî li xwe mesref nakin, qismekî jê dine xêr û xêre xêrata dine însanê muhtac jî. Weya xwe ti ilm be, wî ilmî tenê ti xwe ji xwe re îstîmal nake. Wî ilmî dersa însana jî dide li der û dorê xwe jî ew dike. We ser Xwedê Teala çi dabe kî? Te dî Xwedê Teala çi qencî dabe kî navê wê rizq e. Rizq ne ku xwarin tenê ye. Rizq Xwedê ku tiştek kiribe qismetê hinek a. Yanî daba wan a ew ya tê gotin rizq. Ha êdî ji wî rizqê Xwedê kî çi dabe kî ji wî tiştê Xwedê dayiyê de tevî ji xwe re îstîmal neke, di menfeeta xwe de îstîmal neke, li însanê der û dorê xwe jî jê wan jê paydar bike, qismekî yanî bide wan jî. Îdî hedîs di vê xusûsê de me me yanî ayet ji xwe gelek ayet hene ev ayetek ji ayeta ye. Hedîs jî zehf in. An Abdullah bin Mes'udin ji Abdullah kurê Mes'ud hatiye rîwayet kirinê radiyallahu anhu qale seeltu nebiye sallallahu aleyhi ve sellem ji Resulullah pirsî eyyul ameli ehabbu ilallah. Dibêm got kîja emel Xwedê Teala zêde jê hez dike. Qala as-salatu ala waqtiha. Got li mêja ku di wextê wê de meriv bike texîr neke, gotiye Xwedê en emelê li ba Xwedê meqbûl ku Xwedê jê hez dike ew e. Qultu thumme eyyu. Dibim gote ya Resulullah yanî piştî vê yanî piştî li mêjê Xwedê hiş kîja emelî dike. Qala thumme birrul walideyn. Got pey re qenciya bi dê û bava. Ku meriv daîm bi dê û bavê xwe re qenciyê bike û meriv yanî alîkariya wa bike û li heq û hiqûqê wan dîqat bike û meriv eziyetê nede wa. Gotiye ya piştî li mêjê en îbadetê li ba Xwedê meqbûl ev e. Qultu thumme eyyu. Dibê min got ya Resulullah piştî vê kîja emel ba Xwedê bi xêr e? Xwedê ji kihêj kîja emelî dike? Qale el cihadu fî sebîlillah. Meriv di riya Xwedê de cîhad bike. Yanî meriv cehd û xeyreta xwe serf ke tiştê ji quwet û destê meriv tê ji bo ku meriv însana ji kufr û dalaletê xilas ke, meriv însana muşerref bike bi dînê Îslamê. Meriv cahiliyetê û tiştê muxalifê Îslamê ji heyata însana bixwaze paqiş ke, meriv exlaqê Îslamê û adab û şerîeta şerai'î Îslamê di heyata însana de bi cî bike. Meriv ser welatê Îslamê hukmê kufr û dalaletê meriv rake, qanûnê kufr û dalaletê rake, meriv şerîeta Xwedê, qanûn û nîzama Xwedê Teala meriv li ser însana bike hakim. Ha ev cehd û xeyreta di vê xisûsê de meriv bike navê vê cîhad e. Îdî cîhaz qismê wê zehf in. Hinek bi qelemê qelema we heye bi qelema xwe îstîmal dikin vî tiştî dikin. Vê cehd û xeyretê serf dikin. Hinek malê we heye bi malê xwe dikin. Xwedê dibê wecahîdû bî emwalîkum enfusikum. Bi malê xwe canê xwe cîhadê bikin. Hinek hene sîleha we heye sîleha xwe di ciyê wê de îstîmal dikin yanî wî şeklî hinek her yek xwedê çi dabiyê de her kes karibe bi çi şeklî xizmeta vî dînê mubarek bike dînê Xwedê Teala bixwaze kî karibe bi çi mesela alîkariya vî dînî bike bi wî şeklî alîkariya vî dînî bike ji bo ku li ser dinyayê û li ser dewleta meriv û li ser mesela bajarê meriv li ser aîla meriv û li ser bedena meriv û di qelbê meriv de û bibe hakim wî şeklî cehd û xeyreta xwe serf ke navê vê jî cîhad e. Qale bi vî sehabeyî dibêje Abdullah bin Mesûd heddesenî bihinne Resulullah ev her sê tişt bi xwe ji min re gotin. Welew istezedtuhu lezadenî ez zan dikim ku eger min zêdetir sual jê bikira wê zêdetir tişt nedî jî ji min re bigota. Îdî muhafazakirina el muhafazatu ala mewaqîtiha ve wuduiha ve itmamî rukûiha ve sicûdiha. Muhafazakirina li mêjê ev e ku meriv wextê wê de li mêj ke. Texîr neke, ji zeman dernexe, ew neke wextê ku tê de fezîleta emel yanî fezî kîja wextî de fezîlet ku ewilê wextê ye meriv hingî de û meriv destmêja xwe xweşik paqij meriv destmêjeke xweşik bigire. Û meriv rukû û sicûdê xwe xweşik bibe. Meriv ecele neke, hinek hene rukû û sicûdê xwe xweşik nabin, di rukûê de nasekinin, secda de nasekinin, nasekinin, li mêja xwe seqet dikin. Li mêja xwe dixine tehlîkê de. Weya xwe meriv sûrê Quranê ku tê de bixwîne, sûrê sunnet kîja bin di her li mêjekî de meriv wan mesela dîqat bike. Weya tê de bi xuşû meriv bike. Meriv dîqat bike hişê meriv neçe cî nedî, meriv wek zanibe ku meriv di huzûra Xwedê de ye Celle Celaluhu. Çawa însanekî di huzûra milûkekî de, di huzûra yekî xwey meqam de, wexta di huzûra wî de be çawa dîqatî hal û hereketê xwe dike, tiştê nemunasib nake, meriv jî di huzûra limêjî de meriza mer di huzûra Xwedê ye, tiştê nemuwafiq be, nemuwafiqê emrê Xwedê, riza Xwedê be, meriv dîqat bike ku ji meriv çê nebin. Ve edaiha ma'a cema'atil muslimîne, meriv daîmî dîqat bike bi qasî îmkanê xwe meriv bi cemaet bike bi cemaeta misilmanan re yanî meriv here camîya mihella xwe cihê xwe meriv wî şeklî. Ve mucahedetî nefsihî fîha min wesawisiş şeytanî. Weswesê şeytan tîne qelbê meriv, meriv wê jî dîqat bike bi wan weswesa re cîha mucahedê bike, yanî mucadelê bike ku meriv nehêle ew weswesê ne baş wene qelbê meriv. Westihdarî azametillahî fîha û meriv azameta Xwedê Teala Celle Celaluhu meriv azameta Xwedê bîne qelbê xwe, meznatiya Xwedê di nav limêjê de bîne qelbê xwe. Heta tekûne qurrete eynhî we rahete qelbî ji heta ku ev limêj bûyî şeklî bibe ronayiya çavê meriv û bibe rehetiya qelbê meriv. Fî îqameti selatî dê kirina limêjê de ku yanî ruhê meriv û qelbê meriv ji limêjê zewq û lezet bistîne. Qale Luqman lîbnîhî, Luqman ji kurê xwe re got, Ya benî, got ya kurê min, le muhibbullahî teala thelâthu elama, lî muhibbillahî thelâthu elamatin, ji ê ku Xwedê hij wan dike sê elametê wî hene. Xwedê hij şê sê şexsa dike. Kethretu siyam, yekî pir rojî bigire û elamet dike Xwedê jê hez dike. We kethretu sedeqe, yek jî jî sedeqa pir bide elametê Xwedê jê hez dike. We kethretu selat, yekî zêde li mêja bike û elametê Xwedê jê hez dike. Li vir jî bernama me qediya. Xwedê selametiyê bide me teva heta bernameke nû. Tev emanetê Xwedê bin. Wesselamu aleykum werehmetullahi weberekatuh.